İsmet İnönü raporteki amade dikken ve raportede de parlamentoyu ev parlamento müçe eder de parayı zor bilin da kucu halandın ve inkar ve tenekirine kurdun. Ev inkar heyna jiberda ama hatta rojayı. Yani asimilasyon politikayın asimilasyon eline olsa devki bu. Reyku pek bu, bir plan bu, bir bername bu, bir müçe. Hayfu muhabın hindi kere ne bu bes 20 sale daviye asimilasyon hindi berdevam kir kijan reyleber hat, kijan seruk komar hat, kijan seruk vezir hat ev politika hatta kenan evrenci berdevam kirin kadefe inkar tünebu bes kurda berkoda kurda irade yapı nasnama yapı rades nedir lehayfu muhabın hindi reku pek buku ev asimilasyon yani beşafte değil şuna hoda oto asimilasyon yani bu xo idite bu xo bebişin yani hatta merhaleye ki devlet bağvayı ki reyku pek de fazla tetüne beke zamanı tetüne beke behaline hindi ev çend nefş de borun daviye da sistem bisekine de bu xo da hali de bu xo zamanı xo jehebuna xo jarastiya xo durdiki Hûn bi şansî qedrê vê statûya xwe bizanibin, qedrê zimanê xwe bizanibin û ez lê dibînim ku îro qedrê wî zimanî dizanim ku ev bername we durust kiriye lê rastiyê de ziman tixwe ango sînorê milletekî. Zimanê te li kê derê te axaftin, sînorê te tixwe te ew din. Îro dijmin ne olsak tu embêjin nezanî tenê ji ber rewşa siyasî li Kerkûkê dibistana embêjin xandingeha xandina zimanî Kurdî terefeke. Ne tenê ji ber siyasetê wan ji şer û pevçûnê ku Efrînê Tirkiye vala dike hemî Kurdidawiyekî zimanê perwerdehiya wê derê dixe zimanî Tirkî binêr Efrîn li ku Tirkiye. Ev ne tiştekî basît û asan e ku İsmet İnönü piştî ve raportê amade dike çend bajarên Kurdaya qedîm dijbêra wek pîlot mîn bû nimûne Meletî, Erzincan, Erzurum, Mereş Sers. Dibêje heta em van cîhanexin navendên Tirkbûnê û zimanê Tirkî yani tixwebê Kurdî baş venedin Tirkiye dibin metirsiyê dayê. û dibêjin man û nemane ji bo Tirkiye. Ama dibêje heger Kurd hebin Türkiye tunebin û Türkiye'ye tunebin. Heger em dixwazin Türk û Türkiye hebe divê Kurd û Kurdî tunebe. Bi wê yekê hevokên daviyê îro li Balkûrê welat me got ot asimilasyonê xwe daye şûna wê daye ota asimilasyonê zarokên me mixabin min got ez çarek temenê wisa zêde jî min çarek vekir min ji bilî Kurdî ziman dizanim û îro li gundê min zarok Tirkî çavê xwe vedikin bi zimanê Tirkî dixwînin bi zimanê Tirkî perwerde dibin hatiye wê astê sed heb Kurdên li Bakur ji wan çil heb îro qet zimanê xwe nizanin ji sedî şêst jî yani fêm dikin xwandinê nizanin ji sedî Biz ancak xantûn lisandinê dizan. Ev jî nîşan dide ku heger em çareseriyekî pêra nebînin hem de rê çil û pêncî salên pêşiya me de li Bakurê welat giştî ne Kurd ne ji zimanê Kurdî ew ê hebe. Babet dirêje bes ez spasiya cenabê we dikim û spasiya we dikim guhdar kirin. Em û zimanê xwe bizanin. Rastlaşma